Guhdarên berêz em berdewam li pêşkêşkirinî bernameya Kurdî ji Radya 2000 FM li Sydney Australya. Rewşenbîr û nifiskarê navdar yê Tirkiye û dostê gelê Kurd Îsmaîl Bêşikcî ku bi dehan sal hatiye zindiyankirin ji ber piştgiriya wî bo maf û hebûnê gelê Kurd û bi sedan gotar û berhem derbarî pirsê Kurdan nifisiye û belav kiriye. Li gorî nûçeyên giştî me ku pêwîst bû Îsmaîl Bêşikcî li 26 î vê mehê meha Gulanê seredanî Australya bikira û beşdarî li konferansekî li bajarê Melbourne û Sydney bikira, me pêwendiyakî bi têlfonî tev wî girê da û me xwest em armanca hatina wî bo Australya bizanibin, lê wî got rast e pêwîst bû ew li 25 î vê mehê bihata Australya lê hîn hatina wî ne zelal e ji ber hin kêşe. Ji ber ku Îsmaîl Bêşikcî kurdî baş nedizane lê wî bersîfa me bi tirkî bi vî hawî da. Mamoste Îsmaîl Bêşikcî em kêfxweş in tev we biaxafin lê em dizanin ku wîn kurdî nedizanin lê ez jî bi tirkî nedizanim. Em me xwest ku em bizanibin hatina we bo Australya wê kengî bê û armanc li hatina we çi ye? Buraya, buraya gelmenin nedenini soruyor. Yani konferansın müsabası şey konusu nedir diye. Bir de buradaki Kürt, Kürtlere bakış açın, Kürtler için neler düşünüyorsun onu sormak istiyorlar. Ya bu Avustralya mı? Ha Avustralya ben Evet. Ya o program kesinleşmedi bir kere. Program kesinleşmedi. Hayır henüz kesinleşmedi. Var onlar henüz çözülmedi. Böyle bize öyle bir bilgi gelmedi. Kesinleşmedi henüz. Doğru. Biz de bekliyoruz ama işte kesinleşmedi henüz. Program kesinleşse bizim için de iyi olacak. Ederim, Çok sağ olun. Ben Belê guhdarên birêz, birêz Îsmaîl Bêşikcî li riya wergêr bo me got hatina wî 100% ne diyar e û ne zelal e ku pêwîst bû li dawiya vê mehê 28 an 29 bihata ku bo beşdarî li di konferansan bibe, konferansek li Melbourne û yek li Sydney ku ji hêla hin rêxistinên Tirkan û hin balîkariya hin ciwanên Kurd ku pêwîst bû hatibû amadekirin lê berêz Îsmaîl Bêşikcî bo me zelal kir ku hîn hatina wî ne diyar e û ne zelal e û hatina wî ne 100% bû. Belê guhdarbêz we guhdar beşek ji pevîna nefeskarê navdar rewşenbîrê Tirk û dostê gelê Kurd Îsmaîl Bêşikcî kir ku ew yekser ji Enqerê tev me bû ser xeta têlfonê riya wergêr ku bo me zelal kir ku hatina wî bo Australya hîn ne diyar e. Kamkaran û ez kawkim. لبن بانو سربانم زلفیارم چند جوانه لبن بانو سربانم زلفیارم چند جوانه از عشقی لیلی کچکه بالم وای وای از عشقی لیلی کچکه بالم وای وای دردی خنجر آسانه دردی دل زور گرانه دردی خنجر آسانه دردی دل زور گرانه از عشقی لیلی کچکه بالم وای وای از عشقی لیلی کچکه بالم وای وای.